Belê, li ser pêla vegera derbederkiriyên Efrînê bo ser zêdên xwe, vê babetê li gel mêvana xwe Xanim Lemean Xelîl, endama Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê niha li gel me ye. Xanim Lemean hevdema te baş be, dawîn zanyarî derbarî pêla vegera derbederên Efrînê bo ser zêdên xwe çil cem te heye kerem bike. Hêvara we jî bi xêr. Serçava. Deng çavê we sax bin. Xelkî me ê çi xelkî me yê Efrînê dixwazin vegerin Efrînê wed'î gêndiya ê Şehba ê ê derdorî Sûriyê giçetin. Ê derdorî Sûriyê qolayî vedigerin meselen wek Tirkiye wek Lubnanê hevno vegerîn Nêzîko 180 aîle xîlelê vê dehe yanî îhsayiyê poşê li cem heye dehe ji dehe rû de nêzîko 180 aîle vegerine û ji Helebê bes ê çî şebe ê çîçkê hewno çetine PYD dûr gêndiyo wek ew çêkirî sînor û vê xelkî bernodê Heta gi pero bide tensîq bi milîşyata re çêkirî gê çokê gê îkê vegerê Efrînê û tensîq bi cêşî nîzamê re çêkirî gê îkê derkevê Heleb. Her merîkî ser gênde 75 hezorî dibê. Xelkî me doxê vedigerê Efrînê kênê yanî malê xwe dixwazê mesela milk mawalî xwe dixwazê li cina hene li cina hene ser gêndiyo wek darîb bê yanî ser gêndiyo ew dikin fara dikin ji 500 500 heta 1500 ser gêndo fara dikin ge beden ê par vê fetrê poşê nehiyê şiyê dolar Amerîkî taban vê fetrê poşê şiyê û taban xelkî me vedigerê gidero yanî mantiqê Mobato mantiqê Cindrêsê Rec û Bilbilê vegerîn viderno giştin. Baş yanî ew bêhtira derbederkiriyên Efrînên ku vedigerin ser zêdên xwe ji ku derê vedigerin? Ji deverên Şehbayê ne, ji Tirkiyê ne, ji Libnanê ne bêhtir ji ku vedigerin? Ê bêhtir dervoyê Sûriyê, ê Libnanê hewna bêhtir fitilîn, Tirkiyê ji Heleb ê wekî min gotî ê Şehba ê pir çetin e lano xelkî me di hîsar do ye. Û wed'î gênde kûk nerin di hevno doxê derdikev êkê derkevin hesabî xwe û elgam dikin dûr gênde tije elgam ne. Poşê bi xwe jî museyec e yanî ew ê di van çek çekdarê di van bernadin ila pero bidin her merîkî 75 hezarî ge êkê der. Baş yani ew kesên ku vedigerin ser malên xwe vedigerin malên xwe yan li kû derê ne rewşa wan çawa ye? Hinek hene vegerîn yanî malê xwe birin, hinek hene dixwazin malê digende hîn ê yanî pê ew dikin mutalebe dikin. Derna hene fesail ew ê dixwazin darîboş gêndiyo dixwazin mobînê 500 heta 1500 bes em bi xwe dibin doxê xelkî me vegere Efrîn hevok xwe xutwa kirin di lano quwetek ji xelkî ser erdê moyî quwetek ji wan re çêdibe doxê tu vegerî ser oxê xwe tu ser oxê xwe mekene. Doxê gi tu vegerî vê xelkî gi ketî ser erdî te hebe orta bi tirs dibe tu bi quwetek ji xelkî ser erdê moyê re çêdike hew xelkî gi ketî erdî te bi tirs dibe hewe orta hesabî te dike. Xanim Leman te behsa vegera 180 malbatî kir boy Efrîna Rojavayê Kurdistanê û gund û bajarekên bi ser ve. Yani ev hejmara 180 malbat bi tenê di heyama meha Nîsanê divegeriyane yan çawa? Vê deherûnê poşiyê. Hev îhsaiya ê deherûê poşiyê me çêkirî 180 aîle vegerîne Efrîn û newahiyê gênde, gundê digênde. Baş Em bêjin piştî ku vedigerin ser zêdên xwe rastî tu astengiyan ji aliyê çekdaran ve nayê? Jiyana xwe bi asayî derbas dikin? Tu kêşe ji wan dirust nabin? Çekdar li Efrîn birçî ne. Fe êkê doxê dibîsin hevna vegerine pero jê dixwazin. Tuhmen bûş tê didin hîn bi peyê de re dişuxilîn we vê re kor dikir. Yanî îş wano ew dikin. Ê vê re tune tên girtin yanê çetinbînê dibînin, tengiyê dibînin bes bi netîce yanê ê pêgînin ew ê xwe hinek tiştê xwe teslîm birin malê xwe, hewşê xwe hinek hînî xebat dikin. Baş eger em li ser revandina û binçavkirina welatiyên Kurd li ser destê grûpên çekdar bikin em bêjin tu me bêje dawîn amar çil cem te hene li ser binçavkirina welatiyên Kurd. Ji aliyê çekdaran ve. Hejmar çend e? Me hewa ew nekirî, me hazir nekirî ser gêndilê xelkî me heye yanî tikê bê nêzîkê. Su kesî heye, girtine, berdane, pere birine, hinek hene êşandine. Kê re qerezê kê hebe meselen wek ê şivana me pê deng kir qerez hebin navin xwe îşî xwe bi meselê tune bê didin xelkî me çîçkê dîşînin ditirsînin bes doxê ge jimare xelkî me di Efrîn de pir bibe çavê wan dişkin û xelkî me Efrîn de bi quwa dibe û madem ge xelkî me hêştine ji mesîrî gêndir re û dibên xelkî me Efrîn kê Efrînî xwe ova kê ova nabe hevna bê sîleh ne. Ova nabe xêrî vegerê gêndir. Vegerin ser erdê xwe hîn bi quwet dibin, hîn quwet kij xelkî xwe ser erdê re moyî hîn çêdikin. Belê, zor spas ji bo xanim Lem'an Xelîl, endama Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê. Ti mêvana me bû, zor spas li ser zanyarî û agahiyên ku te da me. Zor spas ji bo amadebûna te.